Ava gumrikê hûn zanin bê çawa gelek tehde li me hatiye. Bi nisbê ser ser çeka jî li ser çeka esar gelekî biha bûyî yanî serê qeta yanî eqil jî 3 dolar 4 dolar hatî ser ji yanî em firotina me berê zehmetî bû. Mes ana gelekî gelekî zehmet bûye. Yanî nisbê em heya qit'akê difiroşin mesela qit'ak berê me ji xwe mesela bi 10 dolara da ana bûyî teqrîben bû 15 dolar te bihesibîn dolar jî bihayî yanî qit'a bûyî 300 hezarî 400 hezarî ji milet re giran e. Yanî gelek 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 yanî ji bo alem ji bo ara ji mihalê derdikevin bi rastî bêjim. Yanî qeweta wan nagiye. Sebeb çi ye ev? Sebeb ev sebeba gumrikê yê ev gumrik yanî avêtin ser wî. Tirkî avêtin ser yanî tiştek yanî nisbak yanî zêde avêtin ser mesela berê bi tonayê bi 9 dolarî dihat. Ana teqrîben kirine yanî 3500 yanî sê taq avêtin ser yanî ne ne yanî nisbak yanî besît. Sê taq avêtin ser û dolarê biha jî yanî qit'a qit'a yanî alim nema karim karim bi rastî bêjim yanî ji xelkê re zehmet ke girkî jî zehmet e. Ez vî karî dikim, karê mewad bîna ez teqrîben ji 2004 de. Karê me maşî bû, umûr maşî bû, yanî şixul maşî bû. Piştî ev hikûmeta hanê hat, edafê gumrikê hat ser mewada. Yanî kerçeman to ke hesin bi îtîbar mewadê me gijî eqlîm tê. Vê hikûmetê gelek gumrik avêtî ser mewada. Vê şixul deafî, teade pêr milet tê, îmkaniyat wilo tune ne. Yanî berê wek te tiştek çêkiribaya hezar werqe bikelifiyayê ana 1500 dikelifê ji gumrika zêde û ji teklîfa zêde. Berê bi çiqasî bi tona hesin û a çemet û ana bi çi yê û hêviyê wê çi ne? Yê bi xwedê berê teqrîben do 600 dolarî bû aneka berê û ana dor bûyî dor 700 dolarî heft û ribkî yanî zêde bûyî. Çemento ji dor 100 dolarî bû ana 140 dolarî bû. Hêviya me heye ku ev gumrik veger wek berê wê ji me re çêtir ba wê ji milet jî hîn çêtir ba.